Barzanî gote me em dê miqawemetê keyn, dê xwe qurbanî Kurd û Kurdistanê keyn. Em dê jîr xelk dê me pexêw ketin Kurd in. Mela Mistefa dê bête me em tevî xwe qurbanî qewê xwe keyn. Miletê me yê jê dest kirine, miletê me yê xedrelek miletê me yê Kurd kirine. Roja hevdey man jî li nava Reşmala berev rojavayê çûn lewê Kurdistana sext û dijwar manga Nîsanê. Hezdey man jî çûn li nav malê Zêroyê Herşî. Ew îş li nav Dardaxê bûn. Nozdey manga Nîsanê li çiyayê nav Dardaxê lezanî û leşkir çûne xwarê bûn devera xwe kurşî. Nav erdê Iraqê li ciyekî Mela Mistefa Nûnis hêdî sermaya Kîstana 5 roja mayîne ve me pecê hişt. Berê me birsiyatî û mandîbûn hewşî xovî. Mela Mistefayê Gasî serqola kir. Mezinê wan mirovan gote serxola çend kes pêk vebûn pêk xor bî û pêk vebûn. Serxolekî dabû xwe diyar kir. Ez ê nêzîk bim li Mela Mistefayê min kir ve me hatine nav erdê Iraqê. Em biçîne şêdê li bo nanê ji bo bên vedanê ji hindeka ku dê çîne gundê Pîran, Meran, Mesen nêzîkî Mêrgesorê Barzanî bûn avedan bû. Hindeka gotê dê çîne nav Gerdiya nav erdê Tirkiya Barzanî bûn berê bibe erdê Tirkiya ketî de. Hindeka gotê dê çîne nav Mizûriya Mizûrî Barzanî ne 135 Heleşkir tike ber da baş hat xoşê bî wan. Barzanî milkê kepçîne meran û mesela. Heke roja berayê şer nebiya paştir tê şer bî çike Mêrgesorê hêzeke zor alê ya hukmetê û şer dê bî. Heke biçîne nav Tirka lê bêr erdê me hêgirti ya başe ve çûyne nav Mizûriya û verê ketî gundê ewel melê mêvan bû Mûsok bû. Li xwe kurka yek xanî bû, ez nizanim çend martê de. Herêkî xwarnek bi beket leşker natolav gund e. Mirovek danabû hezde û peryemişka zarokî bû ser xwe re bû. Xwardin daye te nikwe mijdan se xercî piçî ken. Em verê ketin li gundê Mûsroşê bû gundê Erbûşê. Mela Mistefa şebeya min kir lê re zadê hev şebe nivîn ev hevkeke me nenivîsîna degla mefrê nayê nivistin sermaya her du nefera agirek çar nefera agirek her kir her şîdana heta sibey sibey rojhelatê çewîne gundê Erbûşê ew şexwa kir û şeş heft malê feqîr bûn. Li Elûsê tiştek hebû dama me wî zor kir berê ketîn bo gundê Benê. Gundê Bena Xwakurka li wê rojê Barzanî û Xwakurek biradost neyarê êk bûn, dijminê êk bûn û Mela Mistefayê xeberda heyatê Mirovekî heyatê Husên Gozela bi sê çekdara ve hat bi pêş leşkerê di şarezayiyê bo me bike li beynê polîsxana Kaniya Reşê gundê heyatê li ava Geriye Reş derbas bûy desta beraz girt bo sibeyî çoyne gundê Derya Sor 23 manga Nîsanê. Li rûbarê Derya Sor xelkê gundê Derya Sor pênc şeş malê feqîr bûn. Ez we bizanim ku bira dost bin enî gundê Derya Sor. Em li rûbarê derbas dibûn bo nav erdê Kurdistana Tirkiyeyê bo nav erdê Tirkiyeyê bo şevê. Şevê bi seketîn li beynê çiyayê Govendê li bakur li başûr çiyayê Mungure û li gundê Zêtê çoyne ve nav erdê Iraqê sinûre. Polîsê Iraqê li polîsxana Zêt kemî danabû, tûşî şer bûy, şerek hate kirdin. Yekem şehîdê me li gundê Zêt Têlî Ebdulkerîm Kelêtî bû, Gerdî bû ku bav û biraş diga Têlî dabûn. Yekem şehîdê me li çiyayê ser Xingêr li warê Biyê. Leşker hate tewzîhkirdin bi ser devera Mizûriya. Ez hat xoşebî bo wilate. Mistefa Zadir û Seîd Palanî bo menteqa Mêroj û Bosê û Bijiyan û Mela Mistefa û Mam Seîd Welî Beg û Mihemed Emîn Mîrxanî jî bo devera Ergoş. Mela Mistefa bo Ergoş ez bi xwe dige Şêx û Meşadeyê li Ergoş 25 rojan li Ergoş mayne ve. Ku em geştîne Ergoş, hikûmeta Iraqê Li hate pêş li cephê Rewandizê heta hate gundê Zêt û Şêrwana Mezin. Li cephê Agirî heta Dola Horê hat, li Amêdê heta Bîrê hat û Satê. Anî Barzanî gemaro da, demaroyeke mezin. Li layê Bakurê şiba eskerekî zorê Tirka hatibû. Mela Mistefa li mala Seîdê Ebdilwehab li ser avekê bû. Sibehî bû denga teyarê hat û denga topa. Sêxo mesane derî birîndar bû. Ez hema wexta tike bûm. Tifenga û min hare girtike dûrbîniyê. Û Mela Mistefa Emirkî da şerayê tike vî zaxa da şoy bêrge sodî li çiyayê Serxicê. Goşê xwe berengo herin bo dirê ey dê. Em berê ketîn bo dirê. Em çoyne dirê nav hirçiya. Gundê dirê yê avadan bû bes nan nebû. Xelk tige malatê xwe çibûne derê. Li tirsa şerê çobûne derê tige malatê xwe çobûn. Pîrez û pîremêr lê bûn. Em sê roja çara lê vemayîn. Roja nozdeh manga 5947 manga gulanê ez het xoşevî li nav Mizûriya pezê hêştin hat li Sekariya gunde firoka bi hatin bi bibarankirin. Du şehîd hebûn, birîndarekî zor jî hebû. Şehîdê ke gote Taha Azîz Spîndarî bû, ê jî ke gote Tewer Mistefa yê Binavî bû, birîndarî jî zor bûn. Şehîdê xwe veşardin û birîndarê xwe înan. Em li ciyekî zêra wan bûn. Te gundê Stûnê ra çoy navçela, çoyne pêş pey çiyayê Bêdavê Mela Mistefa li ser çiyayê ve dûrbînê berê xwe da çiyayê Bêdavê Mela Mistefayê rêkek diyar kiribû çunke Tirka layê Vakur li wegir ku me neçîne ser erdê wan venegerîne Îranê û Iraqê şimedî demegir bûn wan wezanabû anî Barzanî te bi xwe teslîm bike. Anî xiradê kuşî, anî dê girî. Barzanî rêkek danabû ku wan fikir lê nekiribû û li 21 manga pênc Mela Mistefayê mirov li bêdavê hinadin, son derece li befrê kolîn de du ciya. Li geraniya deryê kerî yek kîlomîtir derece korî bûn. Me şareza danabûn ku bi heşyarî li wan derece bi ser kevin. Her kesê ketiba meytê wan jî bi me netatibe. Ti kevir û şaxa datî herdêr û befir. Çiyayê Bêdavê yek Textê befrê bû. Tê bi seketî li ser rêka me yek hefteyê yek gundê bêdav ev bayê kete seriya me bayê. Li nêzîkî diza Geverê 21 heyva pênc 22 heyva pênc li ava Nihêla diza Geverê ku zelkaveka mezde ye, şarezayê gundê Baritege me bûn li xwe kes pê nawetan lê tê perîn. Çoyne ser çiyayê Asingire Tirk pê heste hest pê kirin ku me yê derbas bûyne li xwe min rê û ban girtibûn. Teqe perişta seleme kir. Teyare şad bi havêtin ve de elhamdülillah selametî bû. Li Kurdistana Spîrê di 23 manga pênc em çûn. Mela Mustafa Emekî şevê ji tevî biçîn salima ayake va bînî de şerbe dîbî. Roja 24 bo paşî nîvro bo hêvalê geştîne gundekî penavê Cêrbê du gund bûn. Bêtkar û Cêrbê li Sinûrê Îranê. Ewî cêr bê ya avadan bû, bêtkara avadan nebû. 25 manga pêr yek rojê me îsrahet lê kir. 26 destiyay bi seketûn û çoy li xwarê bo desta Til Gever bona Begzada ku Begzada dît leşkerê Barzanî li çiyayê hate xwarê axa û beg berebûrê bi helatin. Pêşî sê manga şerê Şêx Xwînavî li gundê Gozanê hatibû kirdin. Me nehe şehîd hebû ku bo min gerayê ba. Begzada gelek lê hatibûne kuştin. Birîndarê û şeriteke vedabûn. Huso Mîrxan Doreberî, Mistefa Reşo Halî, Salih Xan û birîndarê û şeritê. Bes heke ew mesel nerevîbûne û Barzanî heçila gote wan. Û şevekê li nav Begzada li gundê Tilûl em bêve mayn. Roja paşê çûyne nav Heşî Joriya. Bo gundê Xaneqayê û mala Reşîd Begê Hicî û Sinûrê Şikaka li nav Hicî Jora roja 27 geştê li nav mala Reşîd Begî nav Dirî Joriya 28 li rûbarê Nazûçayê bi ser ketin bo deşta Somayê bo gundê Gil Şêxan Sêro, Selwî gundê Sêro, gundê mezinê wan wê wê mentiqê bi navê Hesen Têlo. Mirovê li gundê Bayê bo şarezayiyê bi çar hespa ve tige me hate. Li gundê Sêro îzna xwe li me xwest û çûn xwe radestî Tirka kir. Û em li wê deştê Hêvarê heta sibehî bê rawestan li deşta Somayê çoy geştîne du gunda bi navê Sînava û Berdûk. Nêzî şêk bûn. Nanê sibehî me xwar pêşiya me rûbar bû. Lew berê rûbarê me dît Siwarekî zorê çekdar pêşiya sona me girt. Ema leşkerê Zêrevaniyê yê pêşiyê tuwanî ew leşkerê bi şer li serêka xwe bibin. Em li rûbarê Perîne ve navê rûbarê Perîna min niye bes heta ku em geştîne Arazê li Gadere Taraz em ê 13 rûbara derbas bûyî. Hindeka bi melevanî û hindeka pir li ser bû. Li her yek bi şiklekî çirke derbasbûna rûbara ya xweş ne ya zehmet e.